Temaşvanên hêja ez li taxa Meheta ya bajarê Hesekê me. Li vê dera şaredariya bajarê Hesekê dest bi ziftkirina riyên nava taxan kiriye. Çend riyên sereke yên ku bi rastî nema dihatin meşandin, girî û gazinên cotkaran li ser hebû ku şaredarî îro dest bi ziftê kiriye. Binerin stûra ziftê derdora 4 santîm heye. Lê ev proje piştî ew girî û gazinên xelkê yên ku rojane di derbarê riyên nava bajarê Hesekê ku girî û gazin pir bûn, îro şaredarî dest bi qîr bi ziftkirinê kiriye. Li vê dera rêveberiya şirketa Diclê ne, hûn bi xêr hatine. Ser çava ehl û sehla. Bi rastî yanî dibe ku kêfxweşiyeke mezin ji bo ajokaran e. Îro plana we çi ye? Hûn ê kîjan riyê piştî ve zift bikin? Piştî vê ye em beledî dihedidînin, em dihedidînin. Beledî ew ê ji me re bêje ka bê ku dekê bes ez dibêjim dewara xişman heta Atalaya ji ber ku wir gelkî xerab bûye. Niha li gorî plana ku we şaredariyê re kiriye çend rê li pêş we ne? Ana di halê hazir de sê rê nin. Kîjanê ye? Riya vir a şer'a meheta ye, a Dulab Ewês, Cisrê Dulab Ewês, kuliya zîraa ye, dewara xişman heta Talaya ye, dewara sînaa ye. Çend kîlometre yanî bi giştî? Bi giştî şixulê 25 kîlometre. Aha. Tiştê ku hûn da dircînin erdê ev qîr baş e? E baş e temam. Ji a berê bi gelkî baştir. Yanî a berê misfaya me tune bû, ana misfaya me çêbûye. Mewadê me baş e, gelkî baş bûye. Yanî ji bilî qîrê pîne jî cem we hene? Pîne jî hene. Ku de? Hîn em ew ew jî hîn me werşa xwe hazir kiriye em bendenin ka em li hev rûnin em çi şer'ê lazim bibe em ê pîne bikin. Belê gelek spas Ser bo. çava ehlen û sehlen. Belê bînerên me ev rêveberiya şirketa Diclê ye ya serrastkirina riyan e. Projeyê wan hîna nih dewam dike çend rê li pêşiya wan in lê weke plana salê ya Şaredariya bajarê Hesekê hîn tu plan derneketiye. Ev riyên ku tên neziftkirin ev weke riyên acil in. Şirket dibêje ew sê riyên din jî li pêşiya wan e lê wan ji vir dest pê kiriye. Hîn plana salê ya Şaredariya bajarê Hesekê derneketiye. Em li hêvî ne ku şaredarî dest bi serrastkirina riyên nava bajarê Hesekê bike. Ji wan jî bi rastî vay li vir berdewam in di karê xwe de. Li hêviya ku hemû riyên nava taxan bê serrastkirin.